Bi hatina nêzîkbûna cejna meha Remezana pîroz, xelkên Kampa Domîz dadikevin bazara bi mebesta kirîna kel û pelên cejnê û tevlî kêmbûna kar û qeyrana aborî ya ku Herêma Kurdistanê tê re derbas dibe, lê bi hezaran xelkên Kampa Domîz û kampên derdora wê seredana bazara dikin û haziriyên xwe bo cejna Remezana pîroz dikin. Xwedê ji wan re va zarokina cilikna û şekirna dikirin hema bila kêf xweş bin ji bo eyda zaroka yanî hema zarok kêf xweş in. Fehm haziriya eydê dikin zarok digerihun tu weke gotî çikî nîne weke tiştekî dinya me nexweş e. Xwedê xweş kî. Xwedê me diyafa ji xwe re kiriyê û me ji xwe re cilê eydê kiriyê. Ji bo nû cejna eydê bê me ji xwe re cilê nûh bikiri. Destpêka wê ez pîroza ehlê xwe dikim li Rojava li bajarê Hesekê. Ez tenê li vir im ez û xweşka xwe em li vir in. Ez pêşmerge im ez daketim îcazê ji bo cejna eydê û ez pîroza Serok Berzanî dikim û pêşmergê Rojava hemiya dikim. Li gor nerîna hinek ji xelkên kampê, got cejna îsal kêfxweşiya wê kêmtir e, bi mebesta belavbûna binemalê û dilşikestina wan, bi taybet got ew dûr in ji deverên xwe li Kurdistana Sûriyê. Na weke berê kulîçe na ev şekirên ji bo zaroka. Ew yanî ew kêf ji xwe nemaya vê jî em vê kêfa dikin jî ji ber biçîka ji ber zaroka. Û û eyda me ya par şebê me bêhtir bû li vê dirê. Gelek çûne ji derve çûne Ewropa. Ya pêrar her xweştir bû. Xwedê eyd teban ne wek her sal e û ne wek salê berê jî yanî bi rastî îsal û sala berê jî eyd eydê kurda gelek dilmayî û nexweşî ye. Hereke ke hereke her hereke heye yanî eyd e û rojî ye û ecwaê eydê ne û ecwaê remezanê ye bes ke kirêtin û firoştin gelekî weda ne wedayê weke par mesen ya pêrar e. Weke par meselen ne weke par e, ferq heye. Ferq bêhtir par firoştin hebû. Çendîn cejn derbas dibin bi ser Kurdên Kurdistana Sûriye de û hîna ji êşa penaberiyê xelas nebûne û her daxwaza wan ku ew jî cejnê bikin di nav kesûkarên xwe de. Ji Kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.